لپارێزگا رقا دەست پاڵاکردنا گەنم بوو. گوتەوی لە هەموو ناوچەین باکوور و ڕۆژهەڵاتە سووریە ئیسال عشکە ساڵی دەرباس بوو و بەرهەم پڕکێن بوو لە لەپارێزگەها رقا ڕەوش جودایە و ئیسال وەک هەموو ساڵان زیانی لە جۆتکاران نەبوویە و بەرهەمە وان ji ساڵên بوری باشترن ji ber piraniya zeviyên gundewarên reqa li ser ava çemê Ferat têne avdan. احنا على موجب منطقتنا كمنطقة زراعية. ناوچەیە ما بەرەمبەری ناوچەین دن ku hişke salê li wan nاوچەیان hebû çandiniya navçeya me gelekî baş e. Her wiha nirxê genim beremberê kelûpelên îsal wek hevin. Çandiniya me li ser avê ye û hişke saliya îsal bandorek mezin lê kiriye. Xwediyên patosên ku li navçeyên çandinî tê avdan û li navçeyên çandiniya bejî karkirî dibêjin, gelek cudahî di navbera herdû navçeyan de heye. Ku li navçeyên bejî berhema yekşembil ji 2 ta 5 çiwal genim bû. Lê li navçeyên çandiniya avî yekşembil ji 5 ta 6 çiwal genim datîne. Ez hîsol Kratosê dişuxulim li Kobanî be'tîbar Kobanî bejî sal cî hîsol çîşkî cefaf bû. Kobanî şimilê xwe yek dadanî di dadanî yanî mabînê yek û nîv heya didîya bû. Niha li vêrkê reqê dişuxulina avî ye ser rê ye datînê heya şêst û pêncan û her mer heya heftî jî datînin. Întojê xwe pir e şebab in her şimilekê jî 4-5 ton kotê prêzê xwe difroşin yanî întojê vir pir e şebab e derê ha jî milletekî xew teዕban e av tenê bejî ye yarê mijne mirîn millet li werî miriye. وضع الوركي تعبانه لكوباني Yekîtiya cotkarên parêzgeha Reqqa li ser nirxê rêveberiya xweser ji bo 1 kîlo genim danî gelekî razî ne. Ew dibînin ku nirxê genim îsal li gor daxwaza cotkaran e. الإدارة الذاتية قدمت مازوت للفلاحين. Rêveberiya xweser cotkar bi mazotê destek kirin û bi nirxekî erzan. Her wiha bi tû jî îsal nirxê genim gelekî baş e. Beremberî nirxên genim li devletên cîran û cîhanê. Tevî ku her herêmeke ji herêmên rêveberiya xweser komîte xwe ya çandiniyê heye, lê nirxê genim ji desteya rêveberiya xweser ya çandiniyê derdikeve. Ku cotkarên av li navçeyê wan tune qezenc ji berhema îsal wernegirtin. Rêberkolo, Dengê Amerîka, Reqqa.